دەم باش ji bo vê biryara nû ya berê sekinî bû niha dîsa dest pê kiriye biryara 119 ya zêdekirina nirxê mazotê û kelûpelê jiyanê li Kurdistana Sûriya. Ez wekû erkekî xwe dibînim û bangekî ji hemîn nivîskar û rewşenbîr û hemî xebatkar re got karibin vê biryarê tevda bisekinêne ji ber jiyana miletê me yê Kurd li Kurdistana Sûriya di metirsikî de. Ez dibêjim fermana birçîbûnê. Fermana birçîbûnê ye dilerizî. Miletê me ma nîvkuştî, nîv penaber û bêserî, nîv li ser qadê digirî, her roj şanoyek vekirî. Miletê me ji pîlanan dilerizî. Tevgera wê maye perçe, xulamokên li ber derya şûna mîra qoşmê dikî. Bazirganin li ser singa welat îro cencerê hûr hûr dikî. Dizin û ji dizan dikirî. Gaz û mazot tevda birin. Gaz û mazot tevda birin ji mer hiştin qîr û çirayên vemirî. Fermana birçîbûnê ye. Fermana birçîbûnê ye kiş dikin her kesê mayî. Yên li welat û vedigerî, yê li ser xaka welat xoragirî. Bes e êdî perçe perçe, gund û bajar bûne kavil, kundê kore dolê dixwînî. Miletekî jar û bindest dilerizî. Bes e pîlanên dijberî. Fermana birçîbûnê ye heta kengî. Fermana birçîbûnê ye heta kengî. Rêberiya bêser û çavgirêdayî li çalant û dikevî. Kekû ne ev e rêberî. Heta kengî bi tenha xwe evî welatî difiroşî. Heta kengî nabin yek dest ji bo azad bê ew me jî. Em netewin, Kurd netewin, ne çîrokek varî û rijî. Kurd netewin, ne çîrokek varî û rijî. Sed fermanên birçîbûnê li pey hev bin. Kurd ji dozê qet venagerî. Tenê banga me ye herdem, bibin hevpişk û hevbendî. Bijîn bi hev re, hûn bi aştî. Bes e birçîbûn û çîrokên bêserî. Bes e birçîbûn û çîrokên bêserî. Gelek gelek spas.